نفتتح اليوم المحطة التحويلية îro M4. me westgeha veguherînê ya Imfor li bajarê pîşesaziyê yê Şêx Necar vekir, ku bi qasî 30 megawat ji bo beşa sêyem a bajarê pîşesaziyê dabîn dike. الشيخ نجار. تعتبر هذه المحطة هي المحطة الثالثة التي Ev westgeh sêyemîn westgeh e ku ji nû ve tê çalakirin, niha sê westgeh ketine xizmetê û du jî mane. Em wek parêzgeh bi hevkariya Wezareta Elektrîkê û Kompanya Elektrîkê li Helebê dixebitin ku di zûtirîn dem de wan jî çalak bikin. إن شاء الله. Me îro westgeha veguherînê ya Imfor li bajarê pîşesaziyê yê Şêx Necar vekir. Ev westgeheke 66 li ser 20 kV e û şiyana wê 30 MW amper e. Armanca wekû bersiva zêdebûna pêwîstiya wizeyê ya sazî û kargehên pîşesaziyê yên nû yên ku li bajarê pîşesaziyê veberhênanê dikin bide. Girîngiya vê westgehê wek pêngavekê ji bo bihêzkirina sekam giriya wizêya elektrîkê tê, bi taybetî ji bo beşa sêyem. Ev westgeh bi qasî 30 megawat wizeyê dabîn dike. Ev proje yek ji zincîreya projeyan e ji bo nûjenkirina binêsaziyê û dabînkirina jîngehekî guncaw. Ji bo veberhênana pîşesaziyê li bajarê pîşesaziyê yê Şêx Necar. الصناعي في مدينة الشيخ نجار الصناعي.